Rejîmê cehd kir bi rêya gefxwarinê xelkê neçar bi beşdarî li rêpîvana 22 yê Rêbendanê bike. Pêka raporên belavbûyî, rejîma Îranê ku bi sedema hovîtî û cinayetên xwe bi taybet komkujiya dehan hezar kesî li Îranê, ti pêgeh û rewatiyek li nava xelkê de nîne, hewl daye bi gefxwarin, tirsandin, dana soz û çendin rêkarên din xelkê bo beşdarî li rêpîvana 22 yê Rêbendanê rabikêşe. Li çendin cihan de li xwendingehan de bi taybet li bajarên Rojhilatê Kurdistanê û herwisa Sîstan û Belûçistanê de gef li zarok û malbatên wan kiribû ku hekî li vê rêpîvanê beşdar nebin, dê nimreyên wan kêm bikin an ji xwendingehan derkin. Herwisa ji aliyê din ve bi taybet li bajarên Rojhilatê Kurdistanê de gef li malbatên girtiyan kirine ku hekî beşdariyê li rêpîvana 22 yê Rêbendanê de nekin, dê zarokên wan bi hertîmî li girtîgehan de rabigirin an sizayê bidarvekirinê bi ser wan de bisepînin û bo xapandina wan, soz dane ku li egera beşdariya wan, zarokên wan dê zûtir bêne azadkirin. Herwisa rejîmê bo perdepoşkirina beşdarînekirina xelkê Îranê li vê rêpîvanê de, girtevîdyoyên bajarekê bo çendin bajarên din belav kiriye û girtevîdyoyên salên pêştir li jêr navê girtevîdyoyên nû belav kirine. Û heta girtevîdyoyeke pasdarê terorîst Emîrelî Hacîzade, fermandeyê berê yê hewafêzaya Spaha Pasdaran ku li êrîşa 12 rojeya Îsraîl de hatibû kuştine, wek girtevîdyoyên nû belav kirine. شما چاروکان و انشالله که همیشه هست و سلامت باید. هرچی که گنده می مردم می راج آتکگن وتی حضور ما راهپیمایی 22 بهمن با حضور پرشور همه مردم، آحاد مردم، کارمندان، آحاد مردم، طیف عادی مردم درو آتکن که نشان بده. الله اکبر، مرگ بر خامنه ای و مرگ بر الله اکبر، مرگ بر خامنه ای و مرگ بر.